Finland û Swêd piştî pejirandina endamtiya wan di parlamentoyên süh devletên NATOyê da dibin endamên NATOyê. Parlamentoyên Kanada û Denmarkê endamtiya Swêd û Finlandê pejirandin jî. Tirkiye ku ji serî pêvegefa astengkirina endamtiya wan devletan dikir, niha jî dibêje heger Finland û Swêd berpirsayetiyên rêkeftina me ya sê alî bicih neynin, em ê protokola endamtiya wan ji parlamentoya xwe derbas nekin. Li gorî şarazayên li Tirkiyê di rêkeftina sê alî de berpirsayetiyek ku Finland û Swêd nekarin bicih bînin tune ye. Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyeliği konusunda rêkeftina sê alî tenê qedexeya firûtina çekan ser bi Tirkiye ve radikin. Ji bilî wê tiştek teqez nîne. Çarçoveya huquqiya rêkeftinê nediyar im. Ji ber ku belgeya NATOyê jî nîne. Lêbelê heger Tirkiye dê li parlamentoya xwe ev proseyê asteng kiriban, bi îmzakirina rêkeftineke wiha destê xwe lawaz nedikir. Li gorî daxuyaniyên berpirs û rayadarên hikûmeta Tirkiye, Swêd û Finland dê hin kesên ku li gorî yasayên Tirkiye terorîst radestî Tirkiye bikin. Beşek ji şarazayan dibêjin ku ev devlet jî dixwazin daxwaziyên Tirkiye bi yasayên van re biguncivin. Ben yasalarıma bakacağım diyor ve bu yasalarım çerçevesinde. Türkiye radestkirina hin endamên PKK, YPG, PYD û FETÖ'yê dixwast. Rêkeftina sê alî dibêje bo daxwazên Tirkiye em ê komîsyonekî bi nûnerên sê dewletan re saz bikin û eger bi yasayên me re biguncive, hingê em ê pêngavan biavêjin. Li gel hejmarek mezin ya kêşeyan di navbera Tirkiye û devletên Rojavayî de ji danûstandinan herî zêde radestkirina endamên rêxistinên ku Tirkiye wek terorîst nas dike derkete pêş. Li gorî CHP û İYİ Partî, hikûmet berjevendiyên Tirkiyeyên jeopolitîk bo berjevendiyên xwe yên siyaseta navxwe dixe metirsiyê. Nêrînên di çapemeniya biyanî de nîveka hefteyê li Tirkiye deng vedan. Li gorî Financial Times, hevpeymaniya bi Erdoğan re devletên Rojavayî aciz bike jî derxistina Tirkiye ji tifaka NATOyê ji ber hisabên jeopolitîk zehmet e. Lê belê abûriya lawaziya Tirkiye bo NATOyê danûstandinên bi Tirkiye re hêsan dike. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Ankara.